Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn Tercûma Riyadussalihîn 128 Nivîskar Îmam En-Newewî Tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb Kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî Rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, em vê dersa xwe de hatî serê behsekî nû. Çi ye navê vê behsê? Dibêje Babu tenafusî fî umûril axîretî wel îstiktarî mîmma yuteberreku bîh, Îşê axretê de mû li ber heva bibeze, mû yanî destê xwe sivik bigire li îşê axretê de û mû tişta mubarek, tişta tiberrik û tişta helal mû ji xwe re zêde bike. Bila mû nebêje ema ev xwe besê min e. Na, bila tişta helal, tişta mubarek, tiberrik bila çiqa hebe bila hebe û mû lê belê mû wê nehêle destê xwe tinê de mû birayê xwe yê misilman bo jî parvo bike. Bi we re parvo bike. Dîsa Îmamê Newewî ji ayetê dest pê dike, dibêje, Qal Allahu Teala, Rabbel Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Ve fî zalike felyetenafesil mutenafisûn. Ji ber ya ayetê behsa cinnetê dike, behsa nîmetên cinnetê dike, dibêje, Ve fî zalike, aha bila ji bo va tişta felyetenafes bila ber hevo bibezin, el mutenafisûn, yên tiştekê de, Karekê de, îşekê de, mukafatekê de ber heva bibez dibezin, aha bila li vê de ber heva bibezin, bila ji bo destxweyêxistina va nîmeta bila destê xwe sivik bigirin, bila ber heva bibezin, pêşbaziyê bikin, musabeqê bikin, di qina zûka bicihin bikî wa nîmeta. Em ê hedîsa bixwînî, hedîsa 569ê, 569ê, Ve an Sehl ibn Sa'd enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme utiye bi şerabin, bîje Sehlê kurê Sa'd hatiye neqilkirin, dibêje tiştek yanî tiştek ya vexwarinê, em bîjin miheqeq şîr e, hat ji pêxemberê Xwedê re, feşerîbe mînhû, jê vexwar qurtik jê vexwar, we an yemînîhî xulamûn, li milê wî yê rastê lawikik hebî, lawikik, emrê wî biçûk, we an yesarîhî l-eşyaxû, li milê wî yê çepê jî extiyar hebî, yanî sehabiyên rêhspî extiyar hebîn. Feqale lil-xulam, vêca ji wî lawikê pirsî, got çi, Ete'zenû lî en u'tiye haûlâî, ti izna min didî, yanî normal, li normal de heqê te ye, yanî dibe ez ji milê rastê dest pê bike, yanî min vexwar, ez ê bidim te, tê bidî welî welî yê bi dewam bike. Lê belê izna te heye ez ewil îkramî vayên navser bikim, va însanên extiyar navser bikime, şîr. Ete'zenû lî, ti izna min didî, en u'tiye haûlâî, ez bidim vayê he ewil, feqalel xulamû, lawik got, La wellahî ya Resûlallah, na ya Resûlê Xwedê, ez sond dixwim Xwedê, la ûthîrû bi nesîbî mînke eheden, ew qismetê ji terafê te ve hatî, ketî destê min de, ez wê nadim ti kes, min nabe ez bidim kesê, ew tiberka destê te û min dive ew, min dive ez vexwime, min dive ez vexwim. Çimku ji bo çi hûçetiye destê Pêxemberê Xwedê îkrama wî mubarek dibîne, tiberrik dibîne, ya Resûlê Xwedê ti izna te hebe bila ez ê vexwim. Yanî gelek tiştê edeb li vê de hene. Yanî hurmeta lawik li heqê Pêxemberê Xwedê de. Hurmeta Pêxemberê Xwedê himber pêşberî himberî insana welew ku lawik e jî zarok e jî em jî ne navser e jî lawikî emrê wî biçûk e jî iznê jê dixwaze Pêxemberê Xwedê. Ha yanî pê izna wî nabêje ma ev çi tişt e ev zarokê aqilê wî nakê ez ê bidim va we çênake. Fetellehu Rasulullah fi yedihi Pêxemberê Xwedê ew tişta ku li destê xwe de roberî lawik kir. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Gelê eleqa wê û behsê behsê pê vonî ne ama vê de cih danê me jî xwend. Hedîsa 570 570 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Hureyre hate neqilkirin ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember qal gotiye, Beynema Eyyûbu aleyhisselam yagtesilu uryanen Rojekê Eyyûb aleyhisselam hî nexweş neketî. Hî birîn neketîn laşê wî, hingê malê wî, halê wî, keda wî zehf bî. Rojekê Eyûb aleyhîsselam yagtesilu uryanen, xwe dişûşt, yanî welî bê cil, bê ser û cil xwe dişûşt, serê xwe dişûşt. Fexerre aleyhî ceradun mîn zehebin, vê car Rebbil Alemîn ji bo îmtihanê ku Eyûbê çi bike, hin kuleh, kuleh yanî çekirge, kulhên zêr ser do rê kirin. Em jî kerîkek kulhên zêr ji zêr ser do rê kirin. Feceale Eyûbu yehfî fî thewbihî, Eyûb robîsa xwe hem welî ji wek ew kuleh girtin, ew ê zêr girtin, ê xist nav cilkên xwe do, ê xist nav cilkê xwe do filan, dan hev. Nego mesele ez dewlemend im, weqe mehtaciya min bi va heye, xezîne min tijî ne, malê min, heywanên min, zarokên min hene, we nego. Ji terafê Xwedê ve Xwedê ew îmtihan dike, yanî da hev, ê xist nav cilkê xwe da, Fenadahu Rabbuhu azze we cel, Rabbel Alemîn celle celaluhu banî wî kir, ban kirê, gazî wî kir, got, Ya Eyyûb, elem ekun aghneytuke amma tera, Ya Eyyûb, ma qey min te dewlemendîk welî nekiribî nasîbê te ku heta te tenezula vê dikî, te va welew zêr e jî te didî hev tixî nav cilkê xwe da. Ev çi ye ez dibînim tu hûtkî? Qale bela we izzetîke, got belê ya ya Rabbil Alemîn, ya Rabbê me, we ye te ez nehiştime mehtacî ti tiştê, ez ne mehtacî vê me jî, we izzetîke, ez sond dixwim izzeta te bi celala te bi ezameta te, ez ne hewceyî me, welakin la ghina la ghina la ghina bî an bereketîke, lê belê ez her wextê çiqas dewlemend jî bim bila dewlemend bim, ez hewdey ez hewceyî bereketa te me. Ez hewceyî rizqê te me, ez hewceyî ni'metê te me, ti Rabbê min î, te ji min re rêkî ye, ez wê qebîl dikim. Xwişk û birêdan ev jî tiştê gelê muhîm e. Yanî bila mûna bêje, ez dewlemend im, ma ev çend qurîş e her çi tişt e? Na, bila, bila. Yanî wê heşk û hedîsî dî de Pêxemberê Xwedê gotî, Ni'mel malî malu salîhu biyedil reculi salîh, Malê helal di destê mirovê qenc de Çiqo baş e, çiqo tiştê rind, tiştîk rind e, çiqo tiştîk xweş e. Ha, bila mû çiqo dewlemend bila mû dewlemend be, bila mû dîsa bide hev, kehniya serkaniya helal bide hev û bide insana jî, pa yanî bide muhtaca muhtaca jî. Ha, Rewahul Buxarî, ev hedîse he Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em hatî serê behsek de, Babu fadlil ghina fadlel ghina eş-şakirî ve huve men exezel male min wechihî ve serefehu fî wechihil me'mûrî biha. El gheniyyî şakir, Babu fadlil gheniyyî şakir, min xelet xwend, Babu fadlil gheniyyî şakir, ev behsa he derheqê dewlemendê şikirdar de ye. Fazla Yanî qîmet û qîmet û rûmetiya girîngiya ew dewlemendê şikirdar be, şikrê halê xwe bike, bijî ya Rabbî elhamdulillah ev nîmet te daye me, te daye min ji terafê te va ye û ez ê înşallah bibim layiqê wê û ez va nîmet ez zanim te daye me û ez minnetdar im hemberî te û ez ê ka te çawa emrê min kir bi izna min dabe ez ê welê welî teserûfatiyê li vî malê de bikim. Ez ê welî bixwim, bidim, welî. Te çawa ez ê welî çekim. Ev şukir ev e. Fazla xeniyê dewlemendê şikirdar, Wehuwe men exeze l-male min wechihî, Kî ye dewlemendê şikirdar? Mal, malê dinê rêyek helal, serkoniyên helal dicevîne dide hev, We serafehu fî wechihî l-me'mûrî bîha, ku Xwedê çi emrê wî kiribe li wa da, li wa devera da malê xwe xerc dike. Fazla yanî qîmetê vî zengînê hûrî çi ye? Ji dîsa ji ayeta Quranê dest dest pê dike Îmamê Newewî, Qal Allahu Teala, dibêje Rebbil Alemîn hûrî gotiye, Feemma men e'ta wetteqa wesaddeqa bilhusna fesenuyessiruhu lilyusra. Ew kesê ku malê xwe bide, e'ta, malê xwe bide, wetteqa, teqwatiya Xwedê bike, xweş pê emriya Xwedê vede, wesaddeqa bilhusna, tesdîqa Cinnetê bike, Saddeqa bil tesdîqa mukafata Rabbul Alemin cinnetê bike, fesenuyessiruhu lil yusra em ê rêya cinnetê li ber wî hêsan bikî û li ber wî sivik bikî, em jî rêya wî fireh bikî, ew rêya diçe cinnetê. Ev ayet xilas e, ma wekî ayetêk de, Weseyucennebuhel etqa ellezî, vêca weseyucennebuhel etqa, Xwedê yê Kesê muteqî, kesê teqwadar, ji Xwedê tirs û hoş emr û nehyê Xwedê heyîn, Xwedê wî biparêze ji agirê cehnimê. Kî ye ew kesê mutteqî? Ellezî yu'tî malehu yetezekka. Malê xwe dide da qeno pê paqij bibe. Da qeno yetezekka. Xwe pê paqij bike. Malê xwe dide da qeno heq û hiqûqê insana nemîne nav malê wî de. Da qeno xwe bigihînê kemalê, manayê dî jî ya wê heye. Ve ma li ehedin indehu min ni'metin tucza. Gelo çira malê xwe dide? Çira malê xwe dide? Qey deynê hina stoyê wî de hene? Qey heq û hiqûqê hina hina stoyê wî de heye? Na! Ti kes heqê ti kesê stoyê wî de tine jî dîsa malê xwe bi insano re parva dike. Ji bo çi nexwe? Îlla ibtîxae wechî rabbihîl e'la, ji bo rizaa Rabbê xwe yê alî, Rabbê xwe yê bilind, Rabbê xwe yê mezin. Welesewfe yerda, ew li zemanê bê de, zemanê pêşîn de, zemanê ayende de yê razî bibe. Welê nemeta Xwedê, nemeta bide tê heta pê razî bibe. Ev ayet jî xilas ayetek dî ya Quranê dibêje În tubdu sedeqatî feni'imma hî Heke ew sedeqên, ew xêrên hûn dikî hûn eşkere bikî, hûn eşkere bidî, teqena ji xelkê re bibin nimûne. Teqena xel jî bidin. Aha filan kes dide, teqena em jî bidî. Her kes bide ji bo nimûne ne ji bo riyayê. Heke hûn sedeqên xêrê xwe û eşkere bidî, Xaseten ne mase malê zikatê. Malê zikatê malê ferz e, ji xwe wezîfa ma ye. Ma wezîfa xwe ma eşkere jî bikê riya nakeve wê de. Feni'imma hi. Ev çiqo tişti baş e. Ev tişti baş e. We în tuxfûha we tu'tûha l-fuqera'a. Vêje heke hûn xefî bigirî û hûn welî xefîtî û bi dizîtî bidî feqîra, ne eşkere bidî feqîra, fehuwe xeyrun lekum, ev vêca hî xêrtir e şewe ra, we yukeffiru ankum seyyiatikum, Xwedê pê vê gunhê hewe biwerîne, gunhê hewe ji hewe dawerîne û ji hewe bêxe û bikefirîne. Wallahu bîma te'melûne xebîr, hûn çi bikî Xwedê pî xeberdar e, Xwedê pî zana ye, Xwedê pî agah e. Ev ayet jî xilas. Ayetek di ya Quranê Len tenalul birre hetta tunfiqu mimma tuhibbun Hûn nakî xêrê, nakî qenciyê, nakî mukafatê hetta tunfiqu mimma tuhibbun heta ku hûn ji wê tişta ku hez jê dikî xerc nekî, nedî misal insana ew tişta ku hûn keyfa hewa jê re be tê hûn jê hûn hez jê dikî hûn nedî insana insana re parva nekî hûn nakî xêra kamil Xêra temam. We ma tunfiqu min şey'in fe innallaha bihi alîm, Hûn çi înfaq bikî, hûn çi xerc bikî rêya Xwedê de ji bo riza Xwedê çi xerc bikî bila hûn bikî, Xwedê pî elîm e, Xwedê pî agahdar e, Xwedê pî zana ye. Belê. Em ê hedîsek dî jî bixwînî, ev behsa hepiçkê dirêj e, em ê vêdê bisekinê Xwedê hez dike, hedîsek dî jî bixwînî. Hedîsa, em ê hedîskê bixwînî yanî me ayetên Quranê xwendin xilas kirin, hedîsa 571ê, Ve an Abdillah ibn Mes'ûdin qal, ji Abdullahê kurê Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam selam hûlî got, ev hedîsa he ji beriya nuhû jî derbas bibî, xwişk û birên delal carê di jî derbas bibî, gotiye, La hesede îlla fitneteynî, hesed yanî xibte, Xibta ma hesed çi ye xibta çi ye me li wê de jî îzah kiribî. Hesed ew e bo bêje ew nî'meto li destê wî mirov vî zelamê he da vî ebdê Xwedê da bila ji destê wî derkeve bê ji min re. An jî bila ji destê wî derkeve çi biqewime bila biqewime. Bila min jî nebe bila wî jî nebe. Ev hesed e. Ev çavbaranegirtin e. Ev kêrnayê guneh e. Vêca xibta çi ye? Xibta Tu nî'metê li destê birayekî xwe yê misilman de dibînî, tu bijî mala wî xweş e, xaniyê wî xweş e, keda wî heye, zarokê wî salih in, guhdar in filan, tu bijî ya Rebbî tu hûrî bidî min jî. Ne ew ji evdê te, ez ji evdê. Ya Rebbî ez rica dikim, ez hûvî dikim, ez umîd dikim tu bidî min jî. Min jî divê ya Rebbî bide min jî. Ha ev xibta ye. Ha bijî xibta inciq li di tişta de hêjayê. Di nuqta de. Raculun atahullahu malen, zelamik heye, hebe, hebe, vejo Xwedê malê qewî, malê pir dabitê, fesallatehu ala helaketihi fil heqqi, rêya heqiyê de, rêya xêra de, rêya qenciyê de, rêya mukafat û sewabê de û axretê de, vejo Xwedê ew musallatî ser malê wî kiriye, ha û hema bilav dike, hema bilav dike vê rêya qenciya de, ha wey bayê bilav dike. Em xibta bi vî tê birên, yanî lazim e mo xibta vî bibe û bije xwezî mo jî wey wî biya. Ve raculun atahu Allahu hikmeten, vêca yek dijî Xwedê ilm kiriye nasîbê wî, fehuwe yeqdî bîha, hem ew bi xwe pê emel dike, pê pê ilmê xwe diçe, ve yuellîmuha, hem jî mirova dide zanîn û bi mirova telîma mirova dike, mirova hîn dike ilmê xwe û ilmê feydedar, sûddar, aha xibte vî jî dibe, yanî lazim e xibte vî jî dibe. Belê, xwişk û birayên delal, di mesele hatin bîra me derheqê hesedê de, derheqê hesedê de ne hedîs in, lê belê welî meselûk in, hatin bîra me, di du ez ê ji hewe re bêjime, çiqa hesed tiştek pîs e, çiqa tiştek xirab e. Bêje rojekê zelamek feqîr bî, feqîr hebî li gund, ka li gundekê, ka bajarekê, vêca ti tişt nebî bi xwe, Çêlekêk ya cîranê wî hebî. Çêlekêk ya cîranê wî hebî. Çiqa cîranê wî çêleka xwe didûh da, şîrê xwe dida hev û behra wî rê dikir. Deqano nemire, deqano jiyana xwe dewam bike. Nexwe yê ji nêzo bimira. Vêca wî zelamê feqîr û ew ê şîrê cîranê xwe dixwara, her rû pênc fers Digote Ya Rabbî tu canê vê çêlekê bistînî, Ya Rabbî tu vê çêlekê bimrînî, Ya Rabbî tu çêlekê bibî helakê. Got veco yekê got tu çiro vê duayê dikî? Te ew çêlek bimri tu jê bimrî. Got ne ew çêlek bimre ez ê carekê bimrim. Şîr nayê ji min re ez ê ji nêzo bimrim biçim. Lê belê ew çêlek sax ez her rû dimrime. Ji heseda xwe û ji çavtengiya xwe û ji çav baranagirtina xwe ez her rû dimrime, her rû ez qehr dibime û heyîna wê çêlekê aha hesed tiştek hûlî ye. Ez ê yek dijî bêjime got rojkê mîrek hebî, mîrek hebî mîr malê me mîr e zengîn e, vêca seh kir ku zelamê gelîk hesedber e. Gellik gellik hesedber e. Hesedê bi însanan dibin. Xêra însanan navê çavê wî bara nage însan îmkanê we hebin. Vêca ew yekê cîranê wî anîn huzûra xwe. Evên ewê hesedber û yekê di anîn huzûra xwe. Got yê hesedber tu çi bixwazî ji min bixwaze. Tu bîjî xezînekê zêr de me ez ê bidim te. Tu bîjî evqa milk û emlak bide me ez ê bidim te. Tu çi bixwazî evqa paz û raz tu çi bixwazî ez ê bidim te. Lê belê bi şertekê ez ê di qetê wê di behrê wê bidim vî cîranê te. Ez ê di behrê min doyî te ez ê bidim vî. Ez em jî cewalêk zêr bidim te ez ê di cewalo bidim wî. Ez keriyekî paz bidim te ez ê di keriyo bidim wî. Allah Allah. Îmtîhanêk dijwar e ji heqê ji bo wî. Ew yek ji ma biya normal biya gote ya rast ya ya mîrê me vê bide me di behro bide wî ma min çi jê. No. Vêca düşünce kir, fikar kir, fikar kir, fikirî fikirî got mîrê me çavikê min derêxe. Ev qencîk mezin e çavikê min derêxe çira diqene her du çavê cîranê min derkeve. Ha hesedî, hesûdî, bêjîberî, çav pê re barana girtin, ha ev e, Xwedê me ji vê biparêze. A heqeten însanê hûlî nav civakê de hene. Heta dersê ke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.